Kak Milazim cemata me gelek kitêba pîroz dixwîne û pirsê wan hene. Pirsê ji kitêba pîroz bersivê her pirsa heye gelo? Kitêba pîroz ji Xwedê ye, bona wê yekê ji Xwedê de bersiva hemû pirsan heye. Roj baş temaşevanê me hêja gudarên ezîz gelek xêr hatine programa me. Karê programa me evro pirsê cimetê ne ji kitêba pîroz. Mêvanê me dîsa evro îmandar kek Mîlazim e mamoste Keremke bi xêr hatî. Pirsê cimetê îro qanûna zêr û temiyê Xwedê herî mezin. Ji gora Meta, kitêba Meta serê hefta rêza donzdeh heta rêza çardeh û kitêba Lûqa serê deha rêza 25 heta rêza 37. Qanûna zêr û temiyê Xwedê herî mezin. Kerem ke kek Temiyê Xwedê ye herî mezin. Belê. Gotinên Xwedê hene gotin ku hezara sal jî derbas bin, dixwaze milyona sal jî derbas bin, her deman de, her wextan de gotina Xwedê seranser e, ser hemû zanebûna re ye. Xwedê tiştekî sa gotiye belê cimat bila dua dirûskê Xwedê ser cimatê be. Ku dîna xwe dide van pirsan. Em ji wan razî ne. Demek ew nivîsar e belê meta da mizgîniya li gora meta serê hefta rêza 12 heta 14 bixwînim paşê em derbas çikî din bin. Qanûna zêr be berî pê şta ev bona wê yekê. Îsa Mesîh got, Her çi ku hûn dixwazin meriv bona we bikin, hûn jî usa bona wan bikin. Ev e meremê qanûnê û pêxemberan. Derê teng re bikevine hundir. Çimkî fire ye ew derî û bere ew riya ku dibe ber bi indabûnê û yên ku wê da diçin gelek in. Lê gelekî teng e û ew derî zehmet e ya ku dibe ber bi jiyanê û yên ku wê rê dibînin hindik in. Demek Qanûneke zêr got. Zêr de berê desa gotine qanûna zêr lê eva ji zêra jî bihatire. Qanûneke issa ye ku rastîke ber merivan danî, jîneke ber merivan danîn. Gelek wext zêr dewsa vê nade jî. Çi ku hûn dixwazin meriv bona wan bikin, we bikin, hûn jî bona wan wisa bikin. Binêre na em dibînin roja îroyîn li ser dinyayê şer, daw, hev dikujin, ji hev didizin, xeyba hev du dikin. Her kes karê xwe dinêre. Belê, qazinca xwe dinêre her kes. Ew gudariya însan nakin. Lê ela deqekê em bidine fikira xwe. Heger merivan ev qanûn bizanbûya gelek zanin jî milyarta zanin. Lê gudariya vê qanûnê nakin. Vê gotina îsa nakin. Heger merivan ev hilda û çawa îsa dibêje çi hûn dixwazin meriv bona we bikin, hûn çisa bona wan bikin. Em çi dixwazin meriv hindava me de bikin? Em dixwazin Hurmeta me bigirin, qedrê me bigirin erê. Tu jî hurmeta wan bigire. Em dixwazin meriv bên ji mala min diziyê bikin. Na. Ne? Ez naxwazim ew ê bona min bikin. Lê çi dixwazim bona te bikin û tu wê bike. Tu çi naxwazî bona te bikin, tu jî wê neke nava xelqê de. Ez dixwazim Bên zarokan bikujin na. Lê îro em dinêrin meriv zarokên hev merivan qir dikin, milyona dikujin. Çima? Çimkî cem wan qanûna zêr tune. Lê eva ne hemasa ye zanî. Wê cavdar bin. Wê bona kirê xwe ber Xwedê, dîwana Xwedê bisekinin. Eva Îsa ku gotiye, ku gotiye. Ne Îsa got û çû. Lê eva got, eva bûye qanûnek ku roja dîwanê wê her kes li gora van gotinan bersiva xwe, caba xwe bidin. Îsa got jî, got, Nefikirin ku ez roja axretê dîwana we bi curê xwe bikim mesela. Got lê ew gotinên min gotine, ew gotin wê dîwana we bikin. Demek ev gotinên Îsa bûne qanûn, bûne qeyde û çap ber kîjana hemû bineliyên dinyayê yekî caba xwe bidin ber dîwana Xwedê bisekinin. Kek Milazim, em zanin ku binyata însan gunekar e, ji dayikbûna wan gunekar e û ew ê binyata gunekar çawa dikare ew qanûna zêr bigire? Kerem ke. Berî pêş de min tiştek tê berda bêjim paşê ez bersiva vê pirsa te bidim. Gava Îsa bona qanûna zêr got, pê re çi got? Pê re dîsa tişt got. Derê teng re bikevine hundir, çimkî fire ye ew derî û bere ew riya ku dibe ber bi undabûnê û gelek wê re diçin. Ew derê fire re riya fire. Lê gelek teng e û derî jî û zehmet e, derî teng e, rê jî zehmet e ya ku dibe ber bi jiyanê. Û wê rê gelek merivên hindik dibînin. Yanî Îsa ev gotin çima anî tevî vê qanûnê got. Ne? Bele. Yanî hewce bû ew tişt tevî li vê qanûnê re tevayî bigota. Belê got zehmet e. Her kes nikare, her kes naxwaze wî tiştî merivên mayîn re bike çi ku xwe re dixwaze. Bona wê yekê ku em pey vî qanûnê herin yekî zehmetê bidine xwe. Ne rehet e evê qanûnê xwe kin û him jî herine bihiştê yan herine padşatiya Xwedê nava jîna heta hatê. Em gerekî zehmetê bibînin. Derê teng re rêya zehmet re herin. Eva wê dide kifşê. Îsa çaxê pê re ev got, xwest bêje kî ku vê qanûnê dixwaze xwe ke wê rastî tiştên zehmet bê, rastî tengasiyê bê. Çimkî meriv gelek yê nisa hez nakin. Heta niha zanin çi dikin. Dibêjin herin wan meriva ber tiştekî daneynin yan hela bizêrînin yê ku naxwaze mesele tevî me bê meriya bikuje. Yan tevî me here diziyê. Lê çi dimîne gotina te belê eva wê va girêdaye jî ku merivên binyata gunekar çawa dikare ev qanûna zêr xay bike. Berî pêş de berî xaykirinê gerekî rezediliya meriva hebe. Pê re qayilbûn hebe. Ez dixwazim xay kim, begem kim. Begemkirin jî hela ewa karê giran nîne ku ez begem kim. Lê çax ez begem dikim, dixwazim xay kim. Paşê dinêrim li min re lehev nay, ez dua Xwedê dikim, Xweda te gotiye aha herin, ez nikarim alîkariya min bike. Ji bona wê yekê Xwedê tê hewara meriva. Xwedê çi dike? Îsa got heger yek nû nebe nikare padşatiya Xwedê bibîne. Lê şagirtê Îsa Yuhanayê şandî jî Resûl jî got kê ji Xwedê bûye? Binyata Xwedê nava wî de wî re ne giran e temîn Xwedê xwe ke. Ji bona wê yekê dermanek heye. Derman ev e. Em baweriya xwe Xwedê tînin, Îsa tînin. Binyata Xwedê, Xwedê binyata xwe datîne nava me. Îdî em bi alîkariya binyata Xwedê, zoraya Xwedê, qewata Xwedê wisa gotî, em dikarin van temiyan xay bikin. Yê bixwaze dikare xay bike çimkî Xwedê piştovanê wî ye. Resulê Xwedê jî dibêjine kek Mîlazim divê ew tişta ez naxwazim bikim ew dikim. Ew tişta ez dixwazim bikim ew zehmet e min bikin. Lê kê wê ji xilas ke min ji vî azake ji vî halî. Ew gotine Resul ser wî tişte ku Îsa Belê pê re dibê şikir ji Xwedê re bona Îsa Mesîh ku ez çaxê bêqewat bûm, zoraya min tune bû, mecala min tune bû lê Xwedê bi destê Îsa Mesîh ez ji bin desta guneh aza kirim û alî min kir ku ez nava rastiya wî de herim. Belê. Lê bona temiya here mezin jî dixwazim bixwînim wê derê. Berê ku temiya Xwedê ye here mezin. Ji mizgîniya li gora Lûqa serê deha rêza 25an de heta 37. Nivîsere awa qanûnzanek rabû Îsa ceriband got. Dersdar, Ez çi bikim ku jîna heta hatê bistînim? Jîna heta hatê yanî heta hatê. Xilasbûn tune, hatê. Ew jîn hatê. Ewî jî ji wî pirsî, Qanûnê de çi nivîsare, tu çi dixwînî? Ewî lê vegerand got, Xwedê xwe hez bike bi temamiya dilê xwe, bi temamiya kesa xwe, bi temamiya qewata xwe û bi temamiya hişê xwe yanî fikira xwe. Hevalê xwe jî weke xwe hez bike. Û Îsa got, Te rast got. Isa bike û tê bijî. Lê ewî xwest xwe rûspî ke, gote Îsa, Hevalê min kî ye? Îsa lê vegerand got, Merivek hebû ku ji Orşelîmê derket çû ber bi Erîhayê. Ew kete destê talankaran û wan ew tazî kir, lê xistin û nîvkuştî hiştin çûn. Wisa bû ku kayînek wê rê de dihat. Gava ewî dît ber re derbas bû çû. Wisa jî yekî lêwî hat, gihîşte wir, li wî nihêrî ber re derbas bû û çû. Paşê rêwîkî Samerî hat, gava ew dît dilê wî pê şewitî. Nêzikî wî bû, bizir û şerab birînên wî dan, pêça û ew danî ser kergedanê xwe, bire mêvanxanê û bona wî xem kir. Roja din du zîv derxistin dane xweyê mêvanxanê û got, Xizmetiyê bona wî bike, tu çi jî zêde xerc kî gava ez vegerim ez ê li te vegerînim. Niha texmîna te ji wan her sêyan kîjan e hevalê merivê ku kete destê qaçaxan yanî talankaran? Ewî jî got, Ew ê ku dilê wî pê şewitî. Îsa gote wî, Here tu jî wisa bike. Lê paşê serhatî divê ewî nekir. Berxa ket hişt çû. Yani ev çi tiştek giran da pêşiya min. Carna gelek caran meriv difikirin yanî gerekî Îsa tiştekî nû bêje. Lê îdî hatibû nivîsarê Xwedê xwe bi temamiya dilê xwe, bi temamiya rahê xwe, bi temamiya kesa xwe yan em bêjin qewata xwe û fikira xwe hez bike. Ya duda jî hevalê xwe weke xwe hez bike. Hema ev qanûna zêr ew bû. Hevalê xwe weke xwe hez bike. Tu çi dixwazî bona te bikin, tu wê bikî. Tu çi naxwazî bona te meriv bikin, tu jî nava merivên mayîn de neke. Eva îdî Xwedê ji Xwedê de hatibû gotinê. Çaxê Îsa got ewî, ewî bi zarê xwe bîranî nivîsara Xwedê, yanî nivîsara ji Xwedê de. Îsa ji ku here, te ça got, isa bike tu bijî. Jîna heta hatê ne ewî jîn ew bû ez çi bikim jîna heta hatê bes yanî rojê min xilas nebin. Ha bijîm. Lê çaxê Îsa got ewî xwest xwe rûspî ke, ewî zanibû hevalê xwe hez bikin, Xwedê xwe hez bikin çi ye. Lê got kî ye hevalê min? Cîkî din dîsa yek dibêje ez çi bikim dîsa ev temî Îsa de pêşiya wî ew jî dibêje yan çi min biçûktiyê de zarotiyê de ev tişt kirine. Aniye sêrî yanî ev her du temî. Îsa ji du devekî saye hebûk xwe bifroşe bide kesîban, hêsîran, feqîran û pey min were. Divê ew ber ber xwe ket çû çimkî gelek dewlemend bû nexwest hebûka xwe bide. A lê dibêjî hevalê xwe hez bike lê çawa kesî ba merima tu naxwazî dest xwe dirêjî wan kî. Xêra nakî. Xêra nakî ev heval hezkirin e. Pêş çavê te va diçerçirin û got pey min were. Demek carna divê me pêk aniye, me temî Xwedê pêk aniye lê bi rastî pêk neanine. Lê bir çi bû? Yekî kaînat derbas bû, Kayîn hesab dibû çayan çeq xulamê Xwedê, xizmetkarê Xwedê. Lê bi rastî tenê bi kincê xwe xwe kayîn nîşan dikir, lê bi dilê xwe, bi kirê xwe ne kayîn bû. Ne xizmetkarê Xwedê bû. Îmandar nîbû rast. Îmandar nîbû, gudar nîbû. Disa ji yekî Lêwî. Lêwî kî bû? Ew jî ji em bêjin bêrekî Îsraîlî bû. Yên ku hatibûn hilbijartinê ku qanûna Xwedê nava cimatê de hîn kin. Ewî xelq hîn dikir lê xwe hîn nekiribû. Hevalê xwe hez bike. Ew jî hişt çû. Gudariya Xwedê xwe bike. Hişt çû. Nekir. Lê yekî Samerî ku ber çavê cimatê dihatine hesabê çavê yên gunehkar. Lêwî, yê lêwî, yê kayîn wê bigota na ew Samerî heram e ez dest xwe bira dest xwe wî min neke dest xwe nede min yan. Kafir in. Kafir in dest wî nan ket nan naxwin. Lê Îsa ew begem kir çimkî ewî temiya Xwedê pêk anî. Hevalê xwe hez kir, xem kir heta qenc be. Demek da kifşê ne bi zarayê ne lê bi kirayê. Xwedê issa dixwaze. Heger hemû dinyayê gudariya Xwedê bikira, heval xwe weke xwe hez bikirana, hinek qanûn heye belê ser navê Xwedê jî dibêjin yanî here bikuje. Seva erd, seva xalî. Seva îman û dîn. Seva îman e yan seva bona pera ye, bona neftê ye îro ça dikin ne? Belê. Lê ev ne ji Xwedê ye. Û ew dibêjin ev ji Xwedê ye yan çi? Carna ji xwe rûspî dikin yan çi? Çaxê ez dikujim dibim zaroka xwe dikim. Lê zarokê xelqê zarokê xelqê dikujî ku zarokê xwe pê xûna xelqê mala xwe xwayî dikî. Xûnê didî zarokê xwe. Ew bibe kul û derd. Lema yekî meriv rastî pey Xwedê here, pey temiya Xwedê here, dîsa diwekilînim çawa te pirs da bona vê yekê jî binyata meriv e gunekar çawa dikare meriv lê çaxê yek dixwaze qenciyê bike, yek dixwaze temiya Xwedê xwe ke, Xwedê wî re li hev tîne. Yek bira nebêje ez nikarim bikim. Belê, bêyî Xwedê nikarî bikî. Îsa Mesîh jî got, bêyî min hûn tu tiştî nikarin bikin. Lê heger yek xwe wî digire, dixwaze bike, Îsa wî qenc dike, silamet dike. Çawa me carekê got ne, av bi xwe nikare bibe şerab. Lê Îsa guhast kir şerab. Îsa ji merivê gunehkar nikare Bi xwe bibe qenc. Lê çaxê xwe davêje destê Îsa. Îsa wî diguhêze merivê xirab dike merivekî qenc. Ku her re qencê bike. Meta ke min hebû çû emrê Xwedê. Tê bîra min me rûnişt gelek cara giliyê Xwedê gelekî hez dikir û qebûl dikir, bawer dikir. Lê gelek cara jî eciz dibû. Min digot Metê min got nabe esa, qanûna Xwedê esa nabêje, temiyê Xwedê esa nabêje. Ê digot ez çi bikim law digot ez hêrs dikevim, ez eciz dibim divê ez lazim e hêrs kevim, lazim e axiftina xwe dîsa bêjim, giliyê xwe dîsa bêjim. Her ne ser rojekî jî min got qanûna Xwedê tu miqabilî qanûna Xwedê diçî Metê. Min vekir ji kitêba pîroz min ji pê re xwend ê divê ez çaw bikim, ez çaw bikim, ez naxwazim lê dikim. Ve hema virê diyar e ku merî rastî bi binyata xwe bi xwe bi tenê nikare tiştekî bike îla bi qewata Xwedê baweriya Îsa wekî bikaribe rastî bi qanûna Xwedê ve biçe. Çimkî kek min lazim em zanin bê alîkariya Xwedê merî dîsa nikare ew qanûna Xwedê wergire. Rast e kerem ke. Lê xaçê Îsa jî vir tê navê. Zanî ça? Em çawa dikarin bikin? Heger Îsa xweş nebûya me nikarin bikira. Ew çaxe dibim alîkar e, Xwedê piştovan e bi xaçê Îsa. Xaçê Îsa girt binyata gunehkar ew ê meriv bêtaqet kiribû, bêqewat kiribû ku nikaribe qencê bike. Îsa ew binyat hilda ji temamiya merivayê xaç xist, kuşt. Xwe ra kuşt danî tirbê, tirbê de hişt bir kura bê bin de hişt û ew derket. Niha piştî Îsa Xwedê dibêje piştî Îsa heger yek tobe dike vedigere ber min, ber bi min ew kerê xaçê Îsa bona wî merî meyaser dibe yanî miyaser dibe. Tê sêrî. Ew meriv êdî taqet dike. Qewat dike ku gudariya binyata gunehkar neke çimkî Îsa serê wî şikênandiye. Dîwana wî kiriye em aza kirine ji wê binyatê. Ji bo wê yekê em dikarin nû bibin, ji binyata Xwedê bibin û bikaribin qencî bikin. Belê spas kek Milazim. Em hêvîdar in ku dîsa programa me her ez dibêjim ku şîretekî baş ji bo mezinê me û ji bo biçîkê me, ji kal û pîrê me, dapîr û bapîrê me û ji bo zaroka, ji gênca û hemiya. Şîretekî baş ji ew axiftinê zelal te got ji kitêba pîroz. Ew kar û barê te kiriye, gelek tişt te te dîtiye, vî karê Îmandarî tu çi bêjî bo temaşevan û gudarê me kerem ke. Em îdî me bîst ku ase lazim e em temiya Xwedê xay kin. Na em ê bikevine ber dîwanê. Lê ku bikaribin xay kin em gerekî vegerine ber bi Îsa, xaçkerê xaçê Îsa qebûl kin ku qewatê bistînin ku qencî bikin. Spas kek Mîlazim. Mezinê me gelek cara ji emrê wana ye yan ji sizbûna leşê wan fikrê wana ye ez nizanim lê bi emrê mezin gelekî ji derd û kulê dibek ji gelek derd û kulan jî baweriya wan û baweriya gêncê me gelek firqî heye. Ez dixwazim tu îro ji bo gênca tu çi bêjî. Çimkî îro kar û şixulê di dinyayê isa bûye ku wextê wana her kesek wext nîne. Ew wextêkî biçûk jî ku heye datînin ser tiştê pûç, lîstika û tu zanî ku em niha kompûter û gelek dinê pêş ketiye li gelek cara bi xêra xwe de kar nayînin. Wextê xwe ça bi rastî kar bînin. Bi rastî çaxê ew genc in yanî ciwan in fikra wan re derbas nabe. Ev ê issa mîna bayê her ew ê kal û pîr bin. Wekî fikra wan derbas be jî divê heta hê em genc in yanî xêrekê ji vî emrî hildin. Lê Daxwaza gençtiyê yanî cahiltiyê, cahil, ciwantiyê meriva tenê dibe ber bi xirabiyê. Xêrekê ji vê dinê hilnadin. Guna, gunehan ji vê dinê hildidin. Wê bikevne ber dîwanê. Ji bona wê yekê ez dixwazim ew aqil bin, serwext bin, heta hê wext destê wan de ye, ew wan karava mijûl bin yê ku jîna heta hatê wê bide wan. Yanî riya Xwedê de herin. Spas kek Mîlazim programa me hate ser hev. Temaşevanê me delal, hêja, bi qedir. Gudarêt min ezîz, îro bêvanê me dîsa kek Mîlazim bû, îmandar mamoste. Em spas dikin ji bo pirsê di we ku hûn dixwînin kitêba pîroz û ji xwendina we jî gelek pirs pêş de tên û şikir Xudan ku em ew mecel heye ku bersivê pirsê di we bêne rastî dayînê. Bi min xêr û xweşiyê de heta programa me din. Xatirê we.